پارلمانتویا تورکیه به دنگ 298 پارلمانتاران پروژه پیشنیارا حکومتی به بجداریکردنا لشر دژی چەکدارên Daişê li Iraq û Sûriyê pesend kirin. Li gorî vê planê, hêzên Tirkiye beşdarî operasyonên serbaziyên hevpeyman bo lêdana çekdarên Daişê li Iraq û Sûriyê dibin. Her wiha ev plan rê dide bi hêzên biyanî binkeyên serbaziyên Tirkiye ji bo şerê dijî Daişê li Iraq û Sûriyê bikarbînin. Serokwezîrê Tirkiye Ahmed Davutoglu bi armanca nehêştina metirsiya grûpên terorîstî li Iraq û Sûriyê proje pêşniyara beşdarîkirina Tirkiye li şerê dijî Daişê li her du welatan pêşkêşî parlamentoyê kiribû. Piraniya şirovekarên siyasî diyar dikin ku nêzîkbûna Daişê ji mezarê Silêmanşeh, bapîrê damezrênerê İmparatoriyeta Osmanî, yek ji sedemên erêkirina desthilata Tirkiye bû li şerê dijî Daişê li Sûriyê. Piştî erêkirina Parlamentoya Tirkiye ser tezkereya ku rê dide artêşa wî welatî operasyonan li derveyê sînorê xwe encam bide, gelek nerînên cuda li hember vê biryarê derket holê ku cîgirê Serokkomarê Iraqê Nûrî Malikî di daxuyaniyekê de daxwaz ji Parlamentoya Tirkiye dike ku ji biryara şandina hêzên bejayî bo Iraqê vegere. Her wiha Wezîrê Derveyê Îranê Mihemed Cewad Zarîf li dijî beyannameya operasyonên derveyî sînorê Tirkiye nerazîbûn nîşanda. Zarîf diyar kir ku eger operasyonek serbazî were kirin, dê rewş aloztir bibe. Ji aliyê xwe ve Washington pêşwazî li biryara hikûmeta Tirkiye derbarê şandina hêzên leşkerî ji bo derveyî sînor û beşdarîkirin di operasyonên li dijî Daişê li Sûriye û Iraqê kir. Berdevka Wezareta Derveyê Amerîka Jennifer Psaki di kongreke rojaneya rojnemavaniya taybet bi wezaretê got em pêşwazî li biryara parlamentoya Tirkiye di operasyonên li dijî Daişê li Sûriye û Iraqê dikin. Sagî her wiha di berdewambûna axaftinên xwe de ew yek jî eşkere kir ku niha diyalog di navbera wîlayetên yekgirtî û hikûmeta Tirkiye tê kirin ji bo zêdekirina hemahangî û piştgirî ji bo bidawîkirina gefên Daişê li ser Iraqê û Sûriyê. Her wiha ji aliyekî din ve Serokwezîrê Tirkiye Ahmed Davutoglu ragihand ku welatî wî nahêle bajarê Kobanê bikeve. Ji 15 Eylûna borî ve çekdarên rêxistina Dewleta İslamî ya radîkal ku bi Daişê tê naskirin bi çekên giran êrişî herêma Kobanê kiribûn û heta niha jî derdora 305 gundî xistiye dibin kontrola xwe de.